Mehmûd Hebîb berdevkê Lîwaa Şemal El Dîmokratî ya Hesedê li gel min e. Ji Reqayê li gel min e. Birêz Xîratî Tirkiye rojane me dît yanî rojane navçeyên di bin kontrola Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk de bombebaran dike. Hîn ew êriş berdewam in û helwesta we weke Hesedê çi ye li hemberî wan êrişan? Silavê min ji bo te û ji bo temaşevanên te re. Niha em em hemû dizanin ku dijminê Tirkî Tirkiye dijmin got hemû alavan bi kar tînin û hemû amûran û hemû çekan bi kar danê hem ji aliyê serbazî ve û ji aliyê aborî ve hem û li vê deran ji her du aliya ji aliyê çandiniyê ve jî û ji hemû aliyê ê bazirganiyê ve em li vê derhanê hêzên Hesedê Demokratîk ve bi rastî em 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 dibêjin ew e ew êrîşa tînê ser me ew ku dijminkariyê ye em jî berevaniyê di ber xwe dikin û em jî bi hem bi kêmanî di ber xwe didin. Sebaret bi deronên Tirkiyê ve bi rastî gelek jane Amerîka jî eger gotibû 2021 de gotibû van êrîşên Tirkiyê ê deronên Tirkiyeyê bi dijî me rawestîne lê heta niha ev tişteke hin çênebûye û bi rastî ji 2022 de jî bi rastî zêde bûne bi deronan Tirkiye êrîşê me dike û êrîşê navçeyên me dike. Me ji hevpeymaniya dewletî re jî agadar kiriye, me got ji wan gotiye divê Tirkiye van deronên xwe, êrîşên xwe bi deronan li ser me rawestîne. Me got me ev ya bi rastî ev e, me got ev e agirbest e, lê agirbest diyar nebû bi rastî ji aliyê hevpeymaniya dewletî tiştek çênebû bi rastî. Hevdem jî û herdem jî Tirkiye binpêkariya dijî vê rêkeftinê dike, dijî agirbestê dike bi rastî. û vê agirbestê cîbicî nake û her dem êrîşê me dike bi deronê. Bi rastî bi taybetî di vê dema hanê de ji Tirkiyê êrîşên xwe bi deronan gelekî zêde kirine li hemû navçeyan çi bi arîş bi mûşekbaranê bijî û bi deronan bijî û hewl jî dide jî bi topbaranê jî bike li ser me bi hemû aliye bi rastî ji hemû wan navçeyên me jî dagîr dike. Xeter heye birêz Mehmûd Hebîb xeter heye ku Tirkiye bi yanî armanca Tirkiye ew be ku bi van êrişên bi dronan hinek deverên din ji deverên rêveberiya xweser bixe bin kontrola xwe? Belê, rastî metirsiya Tirkiyê heye bi rastî. Em dibînin jî pêşbînkirin 2020 de Tirkiye dixwest li Amerîkaya ew rawistan dixwest di 2021 jî dixwest hewl dida dixwest geleke hêzên xwe li ser sînor danîbûn dixwest ku êrîş bike li ser me û rastî dixwest grûpên çekdar ê Artêşa Niştimanî ku li Enqereyê civiyabûn Dixwestin bi riya van grûpan êrîşên xwe li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê û li serê kaniyê zêde bikin û bi rastî dixwestin gelek û li Kobanî jî dixwestin gelek gundan û gelek navçeyan dagîr bikin. Bi rastî me bi rastî planeke wan ê serbazî hebû da ku êrîş bikin lê Amerîkayê rê li ber vê êrîşa hanê girt û heta niha û red dike ku Tirkiye êrîş bike li ser navçeya me û vê operasyona hanê di dema xwe de be. Niha ana jî Amer Tirkiye dixwaze êrîş bike. Lê Tirkiye hîn êrîş dike. Meselen hûn hevpeymanekî sereke ne li Sûriyê ji bo Amerîka, Amerîka sîlahan dide we, alîkariya we ya lojîstîkî dike. Lê li aliyê din Tirkiye her êrîş dike û tiştê xerîb ew e ku Amerîka helwesteke cidî tund li hemberî wan êrişên Tirkiyê nastîne. Belê, bi rastî helwestên Amerîkayê bi rastî gelekî guhertî bûn, ne diyar bûn. Bi rastî Obama li di helwestê wî de, lê di dema Trump de bi rastî ne baş bû. Bi rastî piştre helwesta Amerîkayê baş vekişiya. Niha em jî dixwazin, em dixwazin helwesta a hevpeymana navdewletî diyar be di vê derbarehanê de û Lê em dixwazin, em naxwazin rûbirûbûnê li gel Tirkiyeyê bikin, em dixwazin wê dereng bixin. Amerîkayê jî dixwaze û hel û NATOyê jî dixwazin vê yeke hanê li dereng bixin û bi rastî gelek helwest hene. Tirkiye bi rastî şerê Ukraynayê û bi rastî mijûlbûna Amerîkayê û NATOyê Di şerê Ukraynayê de û a Rûsyayê de mijûl bûnik dixwaze dixwaze zexteke mezin bike li ser NATOyê da xwe bikaribe êrîşa xwe bike. Dixwaze gelek navçeyan û axa Sûriyê dagîr bike. Tirkiye bi rastî dema ku Neteweyên Yekbûyî daxuyanî dayê gotiye Tirkiye dixwaze gelek 30 kîlometr dixwaze bi kûrahiyê derbasî nav axa Sûriyê bibe ji aliyê sînorê Bakur ve. Erdogan dixwazin 32 kîlometr 35 kîlometr bi rastî dixwaze zêdetirî rûberê Libnanê li Bakurê Sûriyê dagîr bike. Ji aliyê hemû van grûpên çekdar ve dixwaze derbasî Sûriyê bibe û dagîr bike. Bi rastî dixwaze ew kolonyalîzma xwe ya berê vegerîne û derbasî Sûriyeyê bibe li bakurê Sûriye û li rojhilatê Sûriyê. Bi rastî gelek rêgir hene rêgiriyên navdewletiyê hene da ku Tirkiye nikaribe derbasî êrîşeke xwe careke din li ser bakurê Sûriyê pêk bîne. Di dema Erdogan dixwaze dixwaze hemû dixwaze wê ew wê gava hanê wê dema hanê bi dest xwe bîne û dijî Bakurê Sûriyê bi kar bîne. Tirkiye gelek caran îdia dike ku Amerîka roketên li dijî balafirên dron, balafirên bê pîlot dane we. Ti roketên bi vî awahî li cem we hene yan na? Na na ne bawer im ev tişte ne tune ye hevpeymaniya navdewletî tu moşekên wilo nedane Hêzên Sûriya Demokratîkê û van moşekan hûn dizanin jî di vê dermê de bi rastî erkê hevpeymaniya navdewletî û Amerîka bi rastî li ser esasê û bingeha şerê DAIŞ'ê ava bûye bi rastî tiştekî din tiştekî din li ser vê ev yekê ev hêzên hevpeymaniya navdewletî tenê dixwazin piştgîriya me bikin di di şerê bejayî de dijî DAIŞ'ê de bi rastî ew mûşek mûşekên ku behsa wê tê kirin hevpeymaniya dewletî tiştip mûşek vî awayî nedane me tenê çekên ew ê dijî ê tankan û zirxpoşan dane me Da ku em kar bîn. Bi rastî ew asta a çekdariyê bo me nagihê zêdetirî vê yekê. Bi rastî Amerîka û hevpeymaniye tenê ê dijî zirxpoşan û tankan didime. Dixwazim werim ser Minbicê ku di van rojên dawî de gelekî tê bombebarankirin, topbarankirin. Hêzên hikûmeta Sûrî jî li derdora Minbicê hene, hêzên Tirkî jî hene, çekdar jî hene. Hûn jî li wê derê hene. Ti danûstandinên we bi bi hêzên Sûrî re hene di derbarê wan êrişên Tirkiyê de yan jî li gel hêzên Rûsî? Li Minbic bi rastî hinek hefte gihiştin hene di navbera me û wan aliyên li gel hêzên rejîma Sûriyê de bi riya garantorê Rûsî jî bi rastî û bi aliyê garantorê Tirkî jî hemû ew aliyana li wê derhanê heftê gihiştin hene di navbera hemû hêzan de li wê derê em dikarin bêjin li wê derhanê em wê demê wê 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 derê kontrol dikin û rastî hinek beşek heye li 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 bin kontrola hevpeymaniya navdewletî û hinek hêzên Sûriya Demokratî û hinek jî ê Tirkiyê ne bi rastî hevpeymaniya navdewletî dixwaze vê yekê hanê berdewam bike û dixwazin Tirkiye êrîş neyêne ser wan ew ku wê wan navçeyan lê tiştê ana nuha çûbûye. Bi rastî ev posta ku di nav me de di orta me û Tirkiye de û Rûsya de bi rastî tiştê ku Rûsya dibêje ji Tirkiye re naxwaze ku ew wi deveran min bice topbaran neke. Bi rastî Tirkiye dixwaze navçeya Rûsyayê û em lê ya me lê heye topbaran bike. Rastî li wê derê nameyên serbazî hene di navbera Tirkiye û Rûsyayê de bi rastî li ser axa Sûriyeyê bi rastî dixwazin nameya ji dûr bişînin. Birêz Mehmûd Hebîb min xwest vê bizanibim. Rûs ti dextê li we dikin ku hûn hinek deveran radestî hikûmeta Sûriyê bikin ji bo ku Tirkiye êriş neke yan jî rê li ber êrişên Tirkiyê were girtin? Rûsya ev lîska hanê gelekî bi kar anî ji 2016 bi kar aniyê dijî me. Di dema ku min neçarî hebû bi rastî gema dema Rûsyayê li li kêleka rejîmê bisekine dijî opozisyonê me bi çavê xwe dît çawa operasyonên Tirkiye û bombebarana Tirkiyeyê li ser me gelekî çêdibe û Rûsya bi destwerdan nedikir û rê li ber Tirkiyeyê nedikir. Lê niha di qonaxeke din de piştî li Eyn Îsayê jî bi rastî Rûsya geleke zexteke xwe gelekî mezin li ser Tirkiyê kir û li ser me jî kir digotin bera gelek gundên ew ê Eyn Îsayê bombebaran kirin ku em lê bûn ku hêzên me lê bûn. Û bi rastî gelek zerarên mezin jî hebûn di navbera di nava sivîlan û serbazan de. Li Rûsya dixwest DAIŞ'ê herdem vê yekê îstiglal bike û da ku em ji wan navçeyan derkevin û radestî hêzên hikûmetê bikin û yê wan bikin da ku hêzên Tirkiyeyê paş vekişin. Me jî ev yeke hanê red kir û got me got em cihên xwe radest nakin û Çi ew navbera Kobanê di navçeyên navbera Kobanê de û heta rojava rojavayê Girê Spî de ku hebûn û heta Qamişlo jî û heta Serê Kaniyê jî her tim Rûsyayê dixwest em vê zextê li me bike da ku em van navçeyên xwe radestî hêzên hikûmetê bikin da ku hikûmeta Şamê were cihê me me bigire. Me jî ev yekaya red kiriye ku em ti carî navçeyên xwe radestî hêzên hikûmetê nabikin bi bi çi awayî be divê bi bi garantoriya a hevpeymaniya navdewletî be me gelek şehîd danîne ji bona vê yekê da ku em van navçeyan dest xwe bînin. Gelekî spas Fermandarê Giştî yê Lîwa Şemal Eddemokratî Mehmûd Hebîb ji Reqayê mîvanê me.